var baş havano îro şeş roj derbas bû şerê bajarê Hesekê taxa Wêran ev Daeş ê di hebsa Wêran de dîsa derketin derve xwestin êrişî bajarê Hesekê bi tevahî bikin û bi tevahî ser roj ava gişî dixwestin dîsê belbelê çêkin lê qet hevalê me hêzên parastina gel li hember wa sekinî û şerekî tund da meşandin lê feqet îro şeş roj ev berxwedanî nesekiniye sîda hêvan hevala nesekinîne yanî ne xwarin tê bîrawa ne razan tê bîrawa ne sekin tê bîrawa bi berxwedanekî herî mezin şerê xwe berdewam dikin û em dibînin roj bi roj berxwedaniya wan bilind dibe roj bi roj hevalê me ê nav lepê wan de azad dikin roj bi roj şerê wan ê berxwedaniya wan yanî di tevahî dinyayê bela bûye em dinerin îro çi qasî hingê teyareyê navnetewî jî ser serê bajarê Hesekê qut nebûne û digerin lê feqet îro quweta me nebûye teyareyê quweta me bi hêzê me ye quweta me bi gelê me ye quweta me berxwedaniya van hevalayê ji ber ev heval zarokê me ne me ew zarok xwedî kirin me ew zarok mezin kirin me ew zarok li ser vê şoreşê xwedî kirin got hetanî îro giyanê vê astê û vê şoreşa xwe bi rê ve dibin îro rastî meqteak derket yanî em dinerin wê hevalekî ji nav lepê wan hat derxistin û berxwedaniya xwe daxuyanî kirin got 5 roja bê xwarin û bê nan yekser berxwedanî kir yekser şer kiriye hetanî destê xwe ji bakêr derxistiye îşareta berxwedanî hildayê heya hevalê me ew dîtibûn û ew çûn ew azad kirin ew anîn yanî bi rastî ev ne tiştekî hindik e ev ti welata çê nebûye û ti kesî wek Kurda jî em bêjin teab nedî lê van Kurda jî îro serê xwe rakirin û berxwedanî kirin û em dîsa jî wek dayîk jî îro me grûpek dayîkê xwe jî hazir kir çûn ji ê cebhêrê xwarin jî çêkirin û vegeriyan malê xwe jî vê êvarê û spas ji we re û serkeftin a hevalê me bi serkeftin ya me wek dayîk yanî çi dikeve ser milê me em dikin û çi tê xwestin em dikin em wek dayîk derdikevin kolana em parastinê harê xwe dikin yanî heval ji me çi dixwazin em misteedin heval çi me dixwazin em hazirin yanî em rojane têkiliyê me bi wan re hene û em dibêjin yanî çi xwestekê we hebe em ê pêk bînin yanî îro ro yanî kolan kes bi şev wavala nahêle şeşê êvarî heya şeşê sibeha her kes harê xwe heresetê dike heyanî xelas dibe